Silav û rêzên min Gulistan Mihemed Emîn qebûl bikin di xelekeke nû de bi ezmûneke nû bi xanimeke nû re her wiha bi çîrokeke balkêş û cewaz re em dest bi programa xwe dikin em behsa wêje û edeb û zimana kurdî dikin em behsa çapemeniya kurdî dikin em behsa dîrokeke dû bi dirêjî hevdû dikin vê carê programa xwe em digel Sînem Xan Bedirxan didine destpêkirin. Kerem kin hûn jî me re hin wêzgehên jiyana wê ne bişopînin. Dayê Sînem ev demê te baş bê. Tu gelek bi xêr hatî ji bo programa me. Gelek spas, ya rastî ez jî gelek kêfa min hatiye, dîtina we tiştekî gelekî xweş e bo min. Spas şanazî ye bo me ku îro tu digel me di vê programa taybet de em bên piçekî behsa jiyana te ji zaroktiyê ve bikin. Ji xwe wek em zanin tu ji malbatek xwedî xizmeteke mezin î di biwarê edeb û wêjeya kurdî de bi taybetî ji bo parastina zimanê kurdî heta roja îro jî tu mayî Tu her tiştî li ber destê xwe dihêlê, tiştek jî li ber destê te winda nabe. Ê ku hey jî di van demên derbasbûyî de te hemû çap kirin û prînt kirin. Vêce eger tu ji me re behs bikê malbat hûn çend kes bûn di nava malê de, çend xwe û birayê te hebûn? Ya rastî ev çîroka gelek dirêj e çunku emrê min gelek e. Bes em li mal diya min û bavê min, diya Bavê min Celadet Bedirxan, dêdeya min Rewşen Bedirxan û em sê zaro bûn. Xweha min ji me meztir bû û ez û birayê min. Jiyana me gelek xweş diçû. Rehmetî bavê min gelek ev ê dît kir ku lazim e em zimanê xwe biparêzin. Fe me evêdiyek hebû dihat mala me. Ew dihat goranî ji min re digot, çîrok hebû nebû belê ji Xwedê meztir nebû. Fe ji bo naholê tu zanî em li Şamê mezin bûn û li nav ereba fe li mal ema bes em me kurdî diaxivt yanî em çûn dibistanê erebî ye, frensî ye, îngilîzî ye bes li mal kurdî bû belê. Belê, ji xwe jî û ji Cezîra bo ta ji ber zilm û zilimdariyê we koç kiribû ji bo nav Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî jî li Şamê niştecî bûbûn mala Bedirxaniyan. Heta roja îro jî mîratên wan li wê derê hene. Çi tê bîra te ji wan? Wala gelek tişt tê bîra min lê yê ji hemiya nexweştir ev e Ku bavê min zû emrê Xwedê kir, yanî ez 13 sal bûm wextê emrê Xwedê kir. Ew çûbû gundê Hêcanê, li wê rê pambû çandin, yanî bo astengê aborî yanî ew kare çêkir û li wê rê ket nav bîrê û sala 51 emrê Xwedê kir yanî. Ve em wekû dibêjin em mezin bûn bê bav, lê diya min, diya min Rewşen Xan dê û bav bû, dê û bav bû. Ve perwerdeya wê, axiftinê wê gelek tesîr li me kir. Eger em bên behsa destpêka çapemeniya kurdî bikin û derketina rojnameyeke kurdî bi navê Kurdistan sala 1898 de li Qahîre ji bo yekemîn car ser destê Bedirxan yan em behsa kovara Hawar bikin ku di sala 1930 de ruxseta Wezareta Navxwe ya Sûriyê dewleta Sûriyê wê gavê hate çapkirin derxistin herwiha xwêbûn ku hatiye damezrandin ev hemû tev bizav bûn ji bo çi? Ev ji bo Kurdatî ji bo welat çima Kurdê me her êk li alek bû bi hemî kom kom dibûn pê pevre rûdiniştin ferq nîne ku wek nuha dibêjin ev e bakurî ye ev e başûrî ye hemî Kurd bûn û zimanê wan Kurdî ye û behsa welatê xwe dikirin û her yek behsa cihê xwe dikir, li kî derê hat dinyayê, çawa mezin bû, çawa hate derêxistin. Yanî ev e tişteke gelekî dîrokî ye. Yanî ew koma Xoybûn ev e hemî Kurd. Pev re civiyan. Negotin wela ez filan im, ez peyvan im, em hemî kurd in û em hemî pev re em ê cemîyeta xwe çêkin. Gelek baş e. Em bên vê cê piçekî behsa jiyana te bikin. Tu li Şamê bûyî heta temenekî tu li Şamê bûyî te xwendina xwe jî li wir kiriye û te waneyên zimanê fransî jî te dane. Vê cê tu çawa çûyî te çima fransî hilbijart? Ez dibistana frensî bûm. Ew dibistana rahîbatê frensî li wê rê frensî em hîn bûn. Yanî xandin û nivîsandin hemî frensî bû û erebî jî tebî hebû û îngilîzî. Fe bekalorya min stand, bekalorya erebî yê yê sûrî mesela. Û paşê ez min dest pê kir hiqûq ez bixwînim. Lê hizra xwe min kir kîjan baş baş e ez şî bikim an hiqûq temam bikim got na ez ê şî kim. Me hiqûq berda ê û min şî kir. Temenê te çend bûye gavê? Ev e çi pirsyar e? Yanî te dev xwendinê berda? Sale 60. Şêstî de. Belê. Dê bijmêre. 22 sal. 22 sal. Belê ez hatim Iraqê. Mêrê min rehmetî Selah Sadullah ew endazyar bû li şerîka neftê li Kerkûkê û ne bes endazyar bû ewî bi xwe nivîser bû yanî ew evê dî ewî gelek hez nivîsandin dikir. Ve ji sala 60 heta 74 Em li Kerkûkê bûn. 74 em ê derê xistin ji Kerkûkê çunku em Kurd in û ev wexte ez jî Seroka Yekêtiya Afretan bûm li Kerkûkê. Ve em derê xistin îmzayê Ehmed Hesen El Bekir. Em derê xistin ji Kerkûkê heta em çûn Bexda. Li wê rê ewî şûlê xwe li Wizareta Neftê temam kir û ez jî bûm mamosta li Baghdad International School ev e ya nîvdewletî ye yê United Nation e. Heta sala 95 ez li wê rê mamosta bûm. Min dersê Frensî digot. Paşê gotina min were dersê Erebî bo ecnebiya bêje. Hingê min dît erebî çend zehmet e. Çima wextê tu dixwînî tu evê dî nakî bes wextê tu ders dibêjî tu dibînî erebî çend zehmet e yanî. Û sala 2007 em hatin Kurdistanê. Eve jî tiştekî gelekî xweş e. Evê diyek hebû konferansek hebû em dawet bûn em ji Bexda hatin. Xwedê jê razî be kak Nêçirvan gelek guhê xwe da me û got çênabe hûn li Bexda bimînin. Kî derî dixwazin Hewlêr, Silêmanî an Dihok me got Hewlêr û em hatin Hewlêrê û eva rehmetî mêrê min şansê wî hebû ku li Hewlêrê emrê Xwedê kir û me bir Zaxo. Şûna ku ew 2007 li Bexda em ê li ku derî veşêrin. Ve eve jî jiyana me eve ji 2007 heta niha ez li welatê xwe me. Zimanê xwe diaxivim, ala xwe dibînim, ne mecbûr im zimanê dijmina baxivim. Vêca mica xeftinê te têr nabin, em zanin di gelekî hej muzîkê dike. Belê. Û stranên taybet hene, bi taybetî Cizîrê. Belê. Ez çûme Cizîrê, Cizîra Çûme Cizîrê, Cizîra Botan e. Vêca me ji hev hevalekî xwe xwest, ew jî Xelîl Botanî ye, hunermendekî me ye. Ez bawer dikim tu gelekî ji dengî jî hez dikî. Belê, belê. Dixwazim beşek muzîkê pêşkêş bike, biçe ku cewab xweş. Berî ku em bi rê kevin û berê xwe bidine bajarê Duhokê, ji ber ku li wê derê jî cihên taybet hene, em dixwazin bi hev re serdan bikin. Înşallah em bi hev re biçin û dê çêbit salvegera rehmetî mêrê min Selah Sadullah. Û em biçin Zaxo, ji Zaxo em biçin Dihokê. Çome Cizîrê lê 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 ah Çome Cizîrê Cizîra Botan Şalol û bilbil Hev re bû cotan Me gotinê evînê Ji hev re bi gotan. Xizêm wenda bû lê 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 ax cem mîrê Botan. Dayê Xwedê wê bi bihuşta xwe şa bike. Ez zanim kesek bi bandor bû hem li ser biwarê taybetî û malbatî ji bo we û hem jî di biwarê wêje û edeba kurdî de jî di nav miletê xwe de jî mirovek gelek bi bandor bû, gelek berhemê yî hebûn. Me destpêka nasîna we bi hevdû re me nas kir lê paşê ez dixwazim zanibim çi karîgeriyek taybet li ser te çêkiribû? Ya rastî wisa ez hêlam, ez hêlam tinê. Çima jiyana me ne bes jiyana jin û mêr bû, wek heval bû, wek dost bûn. Yanî behsa her tiştî me dikir. Mixabinî bes tiştê ku ez ê bêjim Xwedê gelek hejê dike ku li Hewlêrê emrê Xwedê kir û me anî Zaxo devtiya wî û babê wî û mirovêk wî. Çunku 2007 li Bexda ba zehmet bû ku em bigehînine Zaxo. Xwedê wî efû kit înşallah û cihê wî bihişt bit. Mirovekî Berketî bû. Weko dibêjin wesa ez hêlam. Bes dinya holê ye, dinya holê ye çimkî. Wextê ez Zaxo dibînim tê bîra min cara yekem wextê ez hatim Zaxo berî 60 sal. Hatî mal xezûra. Dinya holê ye. Ya Rebî Xwedê Zaxo û Kurdistan bihêle, awedan bin û em hemî bibin yek êdî bes e em bêjin ev e rojhelat e û rojava ye û bakur e û başûr e, bêjin Kurdistan û temam. Çi di pey xwe de hêle? Çi tiştek li ber destê te ma piştî çûna wî ne? Wellahî li ber destê ber destê min gelek tişt man yê ji hemiya giringtir yê man ew ferhenga wî. Ferhenga îngilîzî kurdî ew çêkiribû pîtê erebî paşê çêkir pîtê latînî. Me karî ev jî çap bikin û hemî berhemên wî em dubara çap dikin. Li Stenbolê ev êdî Avesta heye ew gelek kariya me dike û her Çi bi destê min derkeve ez texsîr nakim çunku mirovekî berketî bû, mirovekî hêja bû, mirovekî alim bû bila bêjin. Vêce eger em behsê bikin du ji tu jîngehekê ve derketî, jîngehek gelek girêdayî bi kultur û wêje û edeb û zimanê kurdî ve, her wiha tu gihayî kesekî jî ku ew bi xwe jî nivîskar bû û zane bû wek te pesn da û te wesf da ew na. Vêce du jîngehên cewaz bûn, hin jê bi aramî yek jê bi latînî. Mamosta Selah Karî bû wek hêleke gihandina hevdû ya herdu aliyan dirust bike, bi bandor be di vî buwarî de, buwarê ziman de. Belê gelek weko min ji te re got ferhenga wî, ferhenga wî ev êdî bû pîtê erebî bû paşê çêkir pîtê latînî yanî Cem me ew tişt nebû ku ev e yê muhim em kurdî binivîsînin, yê muhim em kurdî baxivin, ev e ji hemiya ji hemiya bo me muhimtir bû. Belê. Baş e. Ez bawer dikim li bajarê Duhokê jî pirtûkxaneyek taybet danîne bi me bi navê Bedirxaniyan ji ber ku bajarê Duhokê bo yekê nas kiriye ku bajarekî heş çand û hunerê dike. Kesên rewşenbîr jî li xwe ve digire û herwiha Zaxo jî bi vê yekê tê naskirin. Navçe hemû li cem hevdû re herin serdan bikin. Bizan bin çima nav lê danîne Bedirxanî û gelo çawa karîbûn xizmeta ziman û edeba kurdî bikin. Ez ê tiştekî bêjim ew hingê pirtûkxanek biçûk hebû li Duhokê bi navê Bedirxanî. Paşê mezin kirin û Tê bîra min ez û kak Nêçîrvan me vekir. Bi hev dûr e. Belê, belê. Gelek baş e. Ve em biçin pirtûkxana Bedirxanê. Kerem ke. Belê, kerem ke. Bernameya me berdewam dike û vê carê jî ji nav pirtûkxaneya Bedirxaniyan ji navenda bajarê Dihokê em digel we dibin da ku em balê bikişînin ser çend xalekî giring di van çend xulekan de em behsê lê bikin. Niha jî digel Doktor Fazil Omar ku bi xwe şarezayê di warê zimanê kurdî de wê digel me bê. Doktor tu gelekî bi xêratî ser sera ser çava. Destpêkê ez dixwazim zanibim çawa hevaltiya we dirûst dibû yanî we çawa hevdû nas kir we li kû derê hevdû dît cara yekemîn? Min carekê li salê heştiya carekê digel rehmetî Îmam Sabrî ez çûme xizmeta Sînemxanê li mala wan e. Nexêr ne li Bexdayê, hingî li Bexda bûn. Şev bêriyeka ya bijîn ya kurdewarî min xizmeta wê derbas kir rast. Hîviya serferaziyê û jiyekê dirêj bo dikim înşallah. Em pê serferaz in bi rastî hem bi mêjûya wê hem bi mêjûya binemala wê. Rolekê gelek mezin di jiyana me Kurda hemû de heye. Em gelek gelek pê serferaz in înşallah. Rojekê gelek xweş bû ya rastî ew rûniştina me û sohbet û rehmetî Selah û axiftinêt wî rojekê gelek gelek mêjû ye bi rastî. Doktor Omar em derbasî mijara xwe yê serekî bibin ew jî zimanê kurdî ye bêguman lê belê hilbijartina kîjan pîtan ji bo zimanê kurdî guncawtir e û ji ber çi? Belê eger em li mêjûyê bigerîn wekû mêjû tîpêt em bêjin yê dikevin em biçin sê qonaxa rastî kurda û nivîsînê kîne sê parçe yan sê qonax eger ne pitir. Qonaxa yekê ev zimanê dikevin vêca hingê bi xetê mîxekî bûyê bismarî zimanê em bêjin tîpêt avestayî yê pehlevî Ku heta em bêjin ew zemanê dikevin in hîngê yanî mêjûweka kevin e bi rastî ne ya evroke û ya beriya. Ew qonaxeke ya derbas bû. Qonaxa duwê wextê Kurd em bêjin bûyne bisilman û tîpêt erebî bi karî nayîn. Ew ji du qonaxêt mezin re derbas bûye. Qonaxa yekê ew e ku hindek dengêt em bêjin yêt kurdî yêt ku zimanêt em bêjin yêt îranî yêt hîngê ku faris ji digel bûne zimanê dî Hindek deng lê zêde kirîne, hindek ev dengê ku tîpêt erebî pê nehey, wekû jiê, wekû giê, wekû viê. Ev evel mêjûyê de eve qonaxa yekî bûye, yanî guncandina tîpêt erebî digel zimanê kurdî. Qonaxa duê sala em bijîn salêt bîsta û sîha û çila dest pê kiriye li başûrê Kurdistanê nexasme. Evana Guncandin nebûye êdî. Êdî hema em şên bêjine te tîpêt kurdî. Tîpêt kurdî yê ku ji erebî hatîne wergirtinê. Ew bî ku em bijîn şûna vema erebî owek hate nivîsînê, şûna owa dirêj du o hatine nivîsînê, şûna owa qelew heftek hat deyna ser. Şûna em bijîn erebî ku dibêjinê fethe ha hate nivîsînê. Li vêrê yanî em çi bêjin te tîpêt erebî ku rênivîsareka kurdiya serbixwe ye yanî peyda bû. Ya duwê tîpêt latînî ne. Tîpêt latînî helbet serferaziya wan û danana wan her bo Mîr Celadetî rehmetî zivirit. Serferazî berî wî hindek pêngav hatine havêtinê. Yanî eger ber xwedî rojî kurd salê navbeyna 1913 û pê hel heta şerê cîhanî yekê bi zavek hate kirinê ku ev tîpêt erebî kêr ziman nivîsîna zimanê kurdî nayên. Bes ser negirt. Yanî hindek bizav hatine kirinê ku tîpa cuda binivîsîn eyn wekî tîpêt latînî bes ser negirt. Ya sergirtî ya Mîr Celadetî bûye bi rastî. Doktor di vir de xalek heye ku ew jî dayê Sînem piçekî bi wê têk diçe dema ku behsa Soranî û Kurmancî tê kirin. Bêguman ew jî nerîneke wê taybet di vê derbarê de heye. Ji ber çi? Çima ez cem min ye, bo min, bo min ji hemiya muhimtir e ez bixwînim û binivîsînim bi kurdî. Soranî be, ti kurmancî be, ti tîpet erebî be, tîpet yê muhim ez zimanê xwe bikarim bixwînim, bi kitêbek hebe ez bixwînim. Ez dikarim yê pîtê erebî bixwînim û yê latînî. Yanî bes e em bêjin latînî û erebî û nizam çi yê muhim me kitêb hebe em bikarin Bixwînin, bizanin jiyana me, bizanin dîroka me çi ye. Ev ji hemiya muhimtir e bo min. Doktor, dema ku wişeyeke taze hebe. Di nava kurdî de nebe em çi bikin wê gavê? Erebî, farisî, tirkî yan îngilîzî, latînî, feransî çi zimanekî em bikar bînin cêgirewe bê? Niha vê gavê me du me du tîp rengê tîpa wekû heger em nivîsînê hesê bikîn ku tu ji wê re dest pê bikî ji nivîsînê ji tîpê dest pê bikî. Me duyê mayîn bi rastî berê kirêlî ji hebî eva li Sovyetê li sala 1921 heta 29 tîpêt ermenî ji bo kurdî hatîne bi kar anîn. Yanî du rengê diyê tîpa ji her kurda bi karîne ne. Wextê xwe di mêjûyê de Ibn Wehşiye behs dikit ku kurda nivîsîn hebûye, tîpeka taybet e, tîpê tu noka mayne bes nivîsîn pê nemaye. Êzdiya kitêbê wan dibêjin sedsaliya nozdê yanî hejdê nozdê hatine nivîsînê ewan ji tîpeka taybet kar hatiye li wêrê jî bes ser negirtiye yanî dewamî neda. Nuya yet mayn me du rengê tîpa yet heyn yet erebî û yet latînî. Dîtina min a kesî wekû kes, ez bi xwe ji pitir digerim dê me ku kurd eger bivên tiştekê guncayî digel zimanê xwe û digel serdemî û digel paşerojê çêkin, eger tîpê latînî bi kar bînin baştir e. Û baştiriya wê jî xwe gelek nivîsara ser nivîsiye. Yanî ka boçî tîpê latînî bo kurdî baştir in. Daha xelkî behs kiriye û nivîser li ser rawestayîne. Bes demîn ev e ji biryar e. Yanî biryara biryara nivîsera tinê nîne û biryara başî û xirabiyê jî nîne. Biryar çunkî tîpêt erebî jî gelek kurda yanî em bêjin gelek pêşê xistîne. Noka baştirîn rênivîsar, baştirîn îmla tîpêt erebî ya kurdî ye. Seranserî dinyayê. Yanî îmla erebî jî baştir e ya farisî û ya efxanî û ya yanî ew ê tîpêt erebî dinivîsin ew miletê bi tîpêt erebî dinivîsin baştirîn rênivîsar ya kurdî ye. Çunkî kurda şiya ye em bijîn pêş bêxin bi rengeke wanî. Bes her dîse kêmasiyet wê hene gel zimanê kurdî baş naguncit. Tîpêt latînî ji bilî ku dê me me qurtal kin em bêjîn ji vê cudahiya ku em bêjin her welat her her dewletekê de bi rengekî tê nivîsînê dê kurd vegerine binekokê jik. Çikî binekoka zimanê kurdî zimanekî Hindû Ewropî ye. Ev zimanê Hindû Ewropî bi hera pitir tîpêt latînî ku em bêjin elîfbêtke ne ebcedî ye. Ew elîfbêtke pitir guncaye digel zimanê kurdî. Ji ji ber hindê lazim e em ji yek zimanî wergirin. Di dawiyê de ez gelek spasiya Doktor Fazil Omer dikim ku bi xwe şarezayê di barê ziman de, her wiha Sînem Xan Bedirxan jî wek di dirêjahiya vê rojê de me bi hevdû re şopandî, me rojek bi hevdû re derbas kirî. Me ji nêzîk ve nas kir jiyana wê ne ya taybet, malbata wê ne, dayika wê ne, bavê wê ne û rola malbata Bedirxaniyan li ser zimanê kurdî. Ez hêvî dikim ev çend xalên ku me dane behskirin roja îro wek erşîfek kûr û dirêj û bi bandor bimîne ji bo hemû Kurdekî li seranserê Kurdistanê û cîhanê. Heta careke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.